Raxanî ew projê bûye pir bastirîn û gîrotirîn proje li parêzgeha Duhokê ku demê sê sala ye kar li ser dihête kirin ta ku hatiye bidawî înan. Ji ber dubare dirust kirina wê û xwediyê kompaniya cêbecêkar jî hereşeyên tomarkirina skalayê dikit li ser wan kes û aliyên bûyîne eger û teşîr bi wî û kompaniya wî kirîn. Supas bo Xwedê ku ev rûke meşrû bi dûmahîk hat sed ji sedê încaz bî ew şolê tabi'ê me yê kompanya cêbecêkar proje me bi dûmahîk îna sed ji sedê roja 16 î çar li ev sale de û her çend e proje gelek texîr bî lê gelek asteng hebîn û ev proje ji ne misteheqî vî mudeyî bî ku ev mudde hinde dirêj bibitin. Ew dîzayn dîzaynekî faşil bî û lewma hitol tê de çêbî yan ku hat xwarê. Eşnîka ewca dîrase hat kirinê ev dîzaynê hingê me pêşniyar kirî ewca li vê domayê nefsê dîzaynê me berê pêşniyar kirî ew dîzayne hat cihbecihkirinê li vêrê. Fe bi rêka yasayê bi rêka qanûnê em gelek mutzerer in. Ew ê teşhîra me kirî, ew ê zerer li me kirî, ew ê ew ê dî kirî bi rêka qanûnê belê dê skalayê tomar kirin. Renge xelkê bajêrê Zaxo zêdetirî ji heyveka dîtir çaverê bin ta ku hatinoçûnê li ser vê pirê bikin. Ji ber ku cadeyên dewrûdûra wê tanoke bi dawî nehatîne. Ku di zanîna min ya endezyarî ez divê jî çût Remezanê serê heyva şeş muhtemil vebit. Çunku ew cisr nûka xilas bûye di halê hezir cisr şazdeh heyva çar û dûmayî ket yek car hat îstîlamkirin jî. Bes her du rexê duyê dor û berê duyê ew tabiî şerwaniya Zaxoyê ne tabiî me yê. Ew jî nûka lê şol dikit îhtîmal di Remezanê di xilas bit. Piraxanî ew projeyê li sala 2014 Biryar bi dirustkirina wê hatiye dan û dest bi kar bûy ku bi kujmê zêdetirî ji heft milyon dolaran bo hatibûne terxankirin. Lê piştî proje ber bi dawîbûnê hatî ji kar keft û dubare hate dirustkirin û kujmekê dî yê pareyî bo hate terxankirin. Li ser vê yekê jî keys li dadgehê bi dawî hat bê ku aliyê terkexem bihête diyarkirin û zêdetirî ji heft milyon dolaran ji parê petrodolarî bi heder çû. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.